Bi xeber û nûçeyeka ku em benda tiştên wisa nin, em hêviya tiştên wisa dikin, hêviya xwe em xurt dikin, nûçeyeka bi vî rengî ye. Li Diyarbekirê ji bo aştiya civaka herêmê gaveka gelekî girîng hate avêtin. Du malbatên ku di navbera wan de neyarî hebû, bi navbeynkariya xêrxwazan bi merasîmeka xwarinê li hev hatin. Ev dîmen jî dîmenên yên wê merasîmê ne. Tabî ev merasîm ji bo ku were kirinê malûm e xwarin muhîm û girîng e. Ji bo vê yekê jî 60 beran hatin şerzêkirinê. Hêviya min ew e ku ew kesên ku di navbera wan de gengeşî heye, dilê wan ji hev maye, ev aşitî ji wan re jî bibe mînakek. Allahümme salli alel Mustafa. Li Farqîna Amedê du malbatên xwîndar di bin Qur'ana pîroz de hev hembêz kirin û li hev hatin. Li gundê Başnîqê û Huseyna salek berê ji ber meseleya erd pevçûn derket. Di pevçûnê de Vedat Koyun jiyana xwe ji dest da sê kes birîndar bûn. Ji ber bûyera dilsoz di navbera malbata Koyun û Karadenîzê de husûmet û xwîndarî dest pê kir. Ji bo husûmet mezin nebe alim, fermandar û rûspiyên herêmê ketin navbere û ew li hev anîn. Ji bo lihevhatinê merasîm hat organîzekirin. Waliyê Diyarbekirê Hasan Basrî Guzeloğlu, Fermandarê Herêmê yê Cendirmê Halîs Zafer Koç, Miftî Yavuz Selîm Kırbayır, Seyda, Rûsipî û nêzî 2000 kes beşdarî civîna aştiyê bûn. Qur'ana pîroz hat xwendin û ji bo aştiya mayînde dua hatin kirin. Yaşanmış bir üzücü ve. Mixabin bûyereke xemgîn û dilsoz qewimî. Ji bo ew neyarî mezintir nebe kesên ku hewl dane Xwedê ji wan razî be. Divê mirov bi aqil, însanî û bi îman bifikire û dev ji van edetên cahîliye berdin. Lewra dewlemendiya herî mezin aştî ye. Piştî axaftinan malbata Koyun û Karadenîz destê biratiyê dan hev. Piştî lihevhatinê qewmên malbata Koyun û Karadenîz destê hev girtin û hev hemêz kirin. Rûspiyên her du malbatan piştî li hev hatin kêfxweşiya xwe anîn ziman. Em ê ji bilga xwe re bibin örnek, bin örnek. Em ê vî barişê heta mirinê, heta mirinê em ê dewam bikin. Ew ê ew jî bê, ew jî canê me ye. A canê me, a canê Qoyun ailesî ji me re ferq nake. Xwedê ji teveka razî be. Ji vîya xweştir ti tiştek tune ye. Tiştine bi qanlameyê falan tişkî însan naçe cîkî. En evdel ev e ku însanliq meriv bîne ortamê, biratiyê bajo, însanetiyê bajo. Bi hev re însan be bira be yanî bi cengeweriyê tişkî dernayê. Ji bo aştiyê 60 beran hatin serjêkirin û li 2000 mêvanî xwarina mevlûdê hat belavkirin.